Aloziya kêmbûna ava Çemê Firat berdewam e û her dare rêjeya avê ji aliyê Tirkiyê ve kêmtir dibe. Go niha li gor xuya dike gola avê ya mezin ziwa bûye û av bîtirî ji du kîlometr şûn ve kişiyaye. Kêmbûna avê û ziwabûna golên li pişt bendavan gelek pirsgirêkan derdixe holê. Ku ji bilî kêmbûn û qutbûna elektrîkê bandoreke pir xerab li çandiniya li her du aliyên Çemê Firat kiriye. Ku li gorî cotkarên xeta Ferat, berê av li tenişt erdê wan bû û ji ava çem zeviyê xwe av didan. Lê niha av pir dûr ket û di wê metirsê de ne ku mewsim têk biçe. Wala rewşa pîs e û av tune ye û bîra ziraet gî nebûn û ew ava ferêt nema û heywanat eyş dibin ne tiştek dibin. Ava ferêt hebek nemayî wala. Heya nîskî me ji wê de nemayî. Ava jî alem jî rezîl bê wala yê dar eşk bê hê genim ser çandine hê ew çandê va gî eşk bû. Metirsiyên xelkê deverê ne tenê qutbûna elektrîkê û têkçûna mewsimê ye, lê metirsiya herî mezin ew e bandora tenduristî û hewayî ye. Ku li şûna avê, gemar û termên masiyan her wiha termên heywanan maye û li gor rûniştevanên deverê ku ji bihna genî nikarin li malên xwe rûnin. Av daketê. Heywan meywan çûçik ew yanî dimirinekî ser vê avê bûn. Bînî genî tê. Mosî memosî dimirine. Yani merselê miletê niha bîston gî çandê kê bîstonê xwe av dine. Xeynce bînê genî wawê. Yani milet milet yanî pir êşigê dibîne ber vê daketinê avê. Tê zanîn ku Çemê Firat ji Tirkiyê derbasî Sûriyê dibe û piştre derbasî Iraqê dibe û li gor hevpeymana navdewletî ya di navber hersê dewletan de ku pêwîst e 500 mitr sêkoşe av her saniyekê derbasî Sûriyê bibe. Lê niha kêmtirî ji 200 mitr sêkoşe derbas dibe. Berî ku Tirkiyê rêjeya ava Çemê Ferat kêm bike ev cihê em lê sekinînî gola avê bû û wekî tê xuyakirin piraniya golê ziwa bûye û li şûna wê tenê hin golên biçûk û qirêj mane. Ew jî bandoreke xerab li aboriya herêmê dike hem jî li tenduristî û hewayê. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.